Temaşevan nêja yên ku bernameya Dilbixwîn Dara ya di Rûdawê de temaşe kirin şahidiya skandalekê kirin. Pêşkêşvan ji bîr kir ku rojnamegere û zimandirêjî li hemberî mêvanê xwe yê stûdyoyê û hêzên YPG YPJ kirin. Balkêş e ku pêşkêşvan wekî alîgirekî siyasî pirsa Hûn nikarin gel biparêzin û hûn çima destûrê nadin artêşa pêşmerge li rojava bê ava kirin ji mêvanê xwe kir. Okey. Na ez vê bijim. Deqokê, deqokê. Tamam. Deqokê. Pêş pêş me. Kanala televizyona Rûdaw ku her tim bi têkiliyên xwe yên tarî tê rojeva Kurdan û bi nûçeyên xwe yên dijberiya yekitiya Kurd dibe sedema nerazîbûnê vê carê îmza avêt bin skandalek nû. Ya hevbeş li Rojavayê Kurdistanê hebe. Dinya xerab Kesî dibe. kesî qebûl neke nîne. Kesî kesî jî rê li wê negirtine. Rê digirin. We rê girtiye. Di bernameya ku çalakvanê siyasî yê ji Rojava Serdar Ozkê û rayedarê PDK-Sê Kamran Haco beşdar bûn de pêşkeş van pirsên skandal arasteyî beşdaran kirin. Di artêşa çêkir. Yanî tercûba tecrûba Kurdistana Iraqê ne li pêş çavê me ye. Heta roja îro naxwazin pêşmerga bikine yek. Dikin nakin nikarin bikine yek. Pêşkeşvan Dilbixwîn Dara li şûna ku pirsan bike PYD û YPG sûcdar kir. Yanî hûn bi her awahî zilm û te'dayê li hereketên siyasî li Rojavayê Kurdistanê dikin, digirin, direvînin, tezîb dikin, alê wan dişewitînin, ofîsên wan dişewitînin, nahêlin yek bi serbestî tev bigerê. Qebûl nakin Hêzeke Kurdî ya hevbeş li Rojavayê Kurdistanê hebe. Dinya xerab dibe. Kesî kesî qebûl neke nîne. Kesî kesî jî rê li wê negirtine. Rê digirin. We rê girtiye. Na na ne hecet. We rê girtiye. Hûn qebûl dikin deqo. Okê okê. Hûn qebûl dikin. Yanî tercûba tecrûba Kurdistana Iraqê ne li pêş çavê me ye. Heta roja îro naxwazin pêşmerga bikine yek. Dikin nakin nikarin bikine yek. Heta niha nebûne yek. Em ê rabin li vir dibê bera pêşmerge yek bin. Bi bere yek pêşmerge hebê û li çima li wir dibê bera du hêz hebin? Ha? Li wir hêzek heye. Çar salê wê ava bûye. Kerem ke biçe nav. Kî dîsê te girtiye? Hê? Here. Ew meselê siyasî ciyekî, meselê leşkerî ciyekî. Tamam. Biçe tevlî wê hêzê bibe. Ema tu dikin nikarî bisekine. Kek, deqokî, deqokî. Her kes diçe leşkeriya xwe dike. YPG heye, ewa diyê, ewa diyê. Mesele ne ew e. Okey, okey, okey. Ema hêza te nikare Rojavayê Kurdistanê biparêze. Nikare çawa? Li Kobanê, ê Kobanê çi bû? Dinyayê de deng vedaye. Ya dengvedana tiştekî hene deng vedaye. YPG di Kobanê de şikand. Berî wê nake bi sal û nîvkê Kobanê dorpêçkirî û şer bû. Ew ustûra ku milet, dewlet ji ber DAIŞ direvîn, ew ustûre YPG. Kobanî, YPG pêle kir, YPG şikand. Kobanî, YPG reh da hêzên din. Okey, Kobanî, YPG.